Li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê bombeyeke çandî bi du bira de teqiya û di encamê de bi tundî birîndar ketin. Duh bombeyeke ku qesedê çandibû li rojavayê bajarê Kobanî bi du bira de teqiya û di encamê de bi tundî birîndar ketin. Her du bira bi navê Ehmed û Mihemed. Ehmed teman 14 salî ku bi sedema teqînê her du dest qut bûn û çavê xwe kor bû. Her wiha Mihemed teman 12 salî jî bi tundî birîndar ket û her du birîndar yekser ji bo nexweşxaneya Emelî ya bajarê Memijê hatine veguhestin. Li bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê bi dehan zarok bi sedema bombeyên Qesedê bûne qurbanî. Tevî ku PYD di sala 2014 de bi rêxistina mafê mirovan re li ser çend bendan îmze kiriye ku yek jê qedexekirina çandina bombeyan li herêmê neştecîbûnê. Her wiha Mezlûm Ebdî Fermandarê Giştî yê Qesedê di sala 2018 de bi nûnera Netewên Yekbûyî re Virginia Gamba re li ser sê xalan îmze kir, neleşgerîkirina zarokan û jinan, her wiha qedexekirina çandina bombeyan di nava sivîla de. Li gorî şopandina Arkeş destpêka sala 2020 û ta niha li bajarê Kobanî bombeyên ku PYD'ê çandine bi 18 zaroka de teqiya, jê pênc zarokan canê xwe ji dest dane. Tê zanîn ku di nava gund û gundewarên bajarê Kobanî Qesedê bi hezaran bombe çandine.